Îro gelek mirov hene ditirsin lê dibe ew zanibin ji kê bitirsin û ji kê jî netirsin. Bi rastî ez dixwazim peyva Xwedê li we mînim Xudan çi dibêje? Dibe ji kê bitirsin û ji kê netirsin. Fe dibe em vê yekê zanibin û gelê me jî ê Kurd niha di bin tengasiyê de ye li Helebê li her derê dibe vê yekê baş zanibe. Ez dixwazim destpêkê çend peyv hene dibe em xwe tê de fêr bikin bi zimanê Kurdî û Erebî û Almanî ve û dû re jî em ê derbasî çêrokê bin bixwînin em sekin Xudan dibe ji kê bitirsin û ji kê jî netirsin. Dibe em vê yekê baş zanibin. Nexumand, Muxatta, Mestûr, Verdeckt, Tarî, Elzalam, Dunkelheit, Rûnahî, Nûr, Licht, Beden, El-Cesed, Leib, Körper, Can, El-Ruh, El-Nefs, Die Seele, das Leben, Dûceh, Cehîm, Der Hölle, Çivîk, Esfûr, Sperling, Vogel, Çerxeyekî, Bifels, Münzen. Haçî. Fehette, Emme, Selbst, Sogar, Auch, Miyan, Şe'r, cem'e, şuûr, dîhaxe. Niha jî ez dixwazim em bi hev re çîrokê bixwînin û dû re jî em ê peyv bi peyv fêm bikin. Peyva Xudan gelek xweş e û her yek ji we dixwaze timî dengê Xwedê bibîse, peyvê Xwedê bibîse, dixwaze timî rûçikê Xwedê, sîfetê Xwedê li hemberî wî be û niha jî em dixwazin çîrokê bixwînin. Mila sebra te hebe ji bo tu ji peyva xwe ji bo tu di peyva Xwedê de hîn û hîn Mezin bibe û zanyara te jî gelek di peyva Xwedê de bilind bibe. Îcar ji wan netirsin, çimkî tu tiştî nexwemendî tune ku xuya nabe. Ne jî tiştekî veşartî heye ku neyê zanîn. Tiştê ku di tariyê de ji we re dibêjim, di ronahiyê de bêjin. Tiştê ku di guhê we de tê gotin li ser banî gazî bikin. Ji wan yên ku bedenê dikujin lê nikarin can bikujin netirsin. Hî bêtir ji wî bitirsin ê ku dikare him can û him bedenê. Di dûcehê de. Helak bike. Ma du çivîk bi çerxekî nehên firotan, dîsa jî bê distûra bavê we yek jî wan nakeve erdê. Heçî hûn in. Miyên serê we jî hemû hejmartî ne. Loma netirsin, hûn jî gelek çivîkan hêcartir in. Niha jî em ê tek tek bixwînin ji bo em hîna hîna fêm bikin, em bereketê bibin, em zanebînê bibin, em zanibin em ji kê bitirsin û ji kê netirsin. Gelek ji we niha fêm kir lê gelek jî hene zimanayê kurdî baş nizanin. Fa wê lomê dibe ez niha yek yek jî careke de bixwînim. Em ê vegerin hêjmara 26. Dibêje êcar ji wan netirsin. Dibê ji wana netirsin kî ne? Çimkê em ê niha zanibin kî ne. Çimkê tu tiştî nexwemendî tune ye ku xuya nabê. Yanê çiqasa tişt we ser girtibê der toyliyê êla tê xuyan. Ne jî tiştekî veşartî heye ku neyê zanî. Heta tu tiştekî jî veşêrê hewê jî ê werê xuyan. Yani di ve di dilê xwe de veşêrê em bibên der hew jî yani tê xuyan hew jî milet pê orta zanê wenokî ye meqsedê Mesîh. Tiştê ku ez di tariyê de ji we re dibêjim di ronahiyê de jî bêjin. Tarî hûn zanin reşbîn e. Mesîh dibê tiştiyê ez di tariyê de di reşbînê de ji we re hewl didim wî ne di ronahiyê de di îşiqê de Wî nê hewl din. Yanî her û em bibên te tu li ku derê rûniştiye te peyvê Xwedê dixwînê der tu kanê di rûnahiyê de bêje. Yanî çimkê peyva Xwedê rûnahî ye. Yanî em îro ez herime derekê bêjim Mesîh kî ye çi ye ev rûnahî çêdibe. Wisa. Tiştê ku di guhê we de tê gotin li ser banî gazî bikin. Dema ku tu rûdine, tu bi Xudan re diaxife, tu li mêj dike, tu Xwedê şikir dike, tu tişta ji Xwedê dixwaze, Xwedê jî di guhê te de diaxife, ji te re hewl dide, tu çi bike, çi neke, ha wisa Mesîh dibe tiştê di guhê we de tê gotin li ser banî gazî bikin. Yanî îro tiştê Mesîh bi min re got, dibe ez ji we re hewl didim. Ez li banî gazî bikim yanî ez hilkişim derek bilind û hewl didim ji we re. Wek çawa bi pêxemberan re diaxifî, digot ha wisa wisa bi Mûsa re got tê wisa bike wisa bike û wî jî çî wisa kir bi milet re digot Xwedê gotî wisa. Fe dibê em jî gotinê Xwedê bi milet gînin. Ciwan yên ku bedenê dikujin lê nikarin can bikujin netirsin. Mesîhî me re dibê metirsin ji wanê mirova dikujin, serê mirova jê dikin dibê ji wan metirsin. Û di vir de jî em dizanin Mesîh dixwaze li me mîne jî ku tirs ji mirova guneh e. Ji ber ku di desthelatiya û parastina Xwedê de şek tune ye. Mirovê yê baş bi Xwedan bawer dike ku kane her tiştekî bike, yê bawer dike peyva Xwedan Mesîh e û Mesîh û Xwedan jî bi Mesîh bi me re kar dike, ew nabe bitirse. Çimkî Eger tu tirsî ew guneh e. Çima guneh e? Ji ber ku desthilatiya Xwedê li ser te ye û li ser li hemî ê dûr te ye û ew te diparizê. Parastina wî jî li ser te ye û li ser ê dûr te yê jî. Eger tu tirsî fe tu şek dikê di desthilatiya wî de û parastina wî de û ev tişta jî guneh e. Erê û desthilatî jî yanî sultan e, sultanî Xwedê, parastin jî yanî hîmeyê Xwedê. Hîn bêtir ji wî bitirsin ê ku dikare hîm can û him bedenê di dûcihê de helak bike. Hûn ê ji kê bitirsin? Wî kanê rihê te jî bikuje, wî kanê canê te bikuje. Can yanî rih e. Wî kanê wê bikuje. Çimkî eger mirov hat em kuştin, Rihê me namire, diçe ba Xudan. Fe Mesîh dibe ji mirov metirsin, lê wî kane rihê te bikuje, bitirsin. Ew jî Xudan e. Û li vir jî tirsê me ji Xudan tirsek gelek pîroz e. Ne tirsek ha wisa ye yanî em yanî eno Xudan wekî şeytanî kî yekê me têke cehnimê û nizam çî ew tişta tune ye. Fe dibe em guhê xwe bi ser peyva Xwedê din û em dû peyva Xuda kevin. Peyva Xudan jî em zanin Mesîh e û î dixwaze dû peyva Xudan keve, kane peyva Mesîh bixwîne, Încîle bixwîne û ha wisa em ji Xwedê ditirsin. Ew e wê tirsa. Li ba Yehûdiya weteyê wê ha wisa ye wek min nika çawa ji we re min gotî. Hejmar 29 Ma du çevîk bi çerxekî nehên firotan. Dîsa jî bê destûra bavê we yek ji wan nakeve erdê. Çevîk hûn zanin çûkin e û çerxekî ew jî pere ne. Ser firotanê dan dike. Dû re jî li me dimîne Mesîh nû li me dimîne ku her tiştek bi awê wî ye, bi peyvê wî ye. Desthilatî gîl bi Mesîh re ye, ne bi kesekî din re ye. Fehe wanokî ye erê yanî heta wînkê herine çivîkekî bikujin çi dibe bi peyva Mesîh e. Eger Mesîh qebûl neke tu nikane wê çivîkî gêrke erdê û ew bike. Û di vir de jî em dibînin ino xwarinê Çivîka yê ew e yê mirovê de feqîr ê wana ye wanê pere di wan tune. Erê yanî dibe wî nikan çivîkekî bikuje. Gî bi peyva wî yanî wexta di çivîkekî dikuje dikeve xwar gî bi awê wî ye yanî gî bi peyva wî ye. Peyva dawî ye li ba wî ye. Heçî hûn in. Miyên serê we jî hemû hejmartî ne. Li vir jî Mesîh dibe welakin wîn jî di vir de dibe miyan ev peyvek kevin e di zimanê kurdî de weteyê wê jî pûr e. Ok fe dibe hevdê pûrê di we ev çend dine te bihesibîne gelek in dibe ew hemû hijmartî ne yanî giştek hesibandine Xwedê yanî Xwedê zanê çend hevde pûrî te hene. Loma netirsin hîn ji gelek çivîkan hêcartir in. Li vir jî bi me re dibe metirsin yek, reqem yek metirsin, ê dudiyê jî çiqasa wêne wîn dibînin, çiqasa hez ji çivîkan dike xudan û li wan se dike yanî gî bi peyva wî ye, bi peyva wî yek ji wan gir dibe erdê û sêri jê dikin û dixwin, gî bi peyva xudan e. Fe li vir jî bi me re dibe wîn ji wan hêcartir in. Yanî hêcartir in weteyê wê ino wertvoll yan jî ew bi almanî bû bi zimanê erebî ino ya jî bi kurdî qîmeta te qîmeta we hîn ji ji çûka pirtir e. Em dikarin wisa bêjin. Ferû dibê tu rûnê û bi gulxanê ino qîmetê te ji ê çûka bilindtir e. Çiqasa Xwedê heşt çûka dike, heşt çivîka dike. Û li wan se dike û gî bi peyva wê yanî çûk wext dema ku tu daviye tu dikuje tu sêre jê dike dixwe gî bi peyva Mesîh e ne bi peyva te ye ne bi şatorbînê te ye ne bi tiştekî te ye. Lê dû re jî Mesîh dibe metirse tu ji wan hêcartir e. Tu ji wan yanî qîmetê te ji ê wan bilindtir e. Fetvirda hiro bibîne Xwedê çiqasa hez te dike, Xwedê çiqasa ji te hez dike, çiqasa dixwaze bi te re be, çiqasa dixwaze bi te re biaxife. Fe dibe tu bi rastî tu wextinê xwe, deminê xwe pêdê Mesîh yan jî pêd Xwedê eger tu ne Mesîhî ye pêd Xwedê ban Xwedê ki bê riyê rast pîşê me bike bê eger Mesîh rast e Mesîh pîşê me bike û tê bibîne çikê bi te re çê bibe metirse û Mesîh te re dibe tu ji çivîkan hêcartir e. Fe ev gelek tiştekî qenc û baş e û em zanin û Xwedê ew vê dinyê gî îdare dike û dimeşîne û der wî ev dinya gî çê kir. Fe dibê em guhê xwe biçekî bi ser wî de ne timî dû tiştê vala kevin û ciyana xwe wisa vala vala derbas kin. Fe Xwedan gelek ji te hez dike. Û eger tu dixwazê pirtûka pîroz bixwînê ava ye dikanê ji min re serxas ser prîvat bişînê û ez ê kanibim pirtûkek pirtûkekê ji te re vê pere bişînim bo te mal tê kanibe ji xwe re bixwîne bi zimanê erebî heye farisî heye tirkî heye kurdî jî heye kanê kurdî bixwîne em ê sekin jê re erê zor spas ji te re.